ولاتین کوبانێ ڕۆژە دوێیەمدە بەردەوامن لەسەر بیرئانینا پەکراوانên کۆمکۆژیە شەڤە خیانەتێ di salvegera xwe ya sîyem de. Wezîrê Dervayê Tirkiye dide nîşan eger heye ku hêzên welatên wî li wan deverên dibin kontrola çekdarên İslamî de li Bakurê Sûriyê de bimînin. Rêxistinên civaka sivîl û ragihandinê girtina ji marek rejnamevan ji aliyek çekdarê Mertela Fûratê şermezar dikin û daxwaziya berdana wan dikin. Artêşa Tirkiyê li navçeya Şerraya Efrînê dibistanekê dike navendeke ewlehî. Çekdarê Şexa Zeytûnê kargeha tenekê li bajarê Efrînê ji nav dibin, didizin, dibin ezazê. Ji marek çalakvan çekdarên Sultan Selim Şah tohmetbar dikin bi rûxandin û şewata mala welatî Mihemed Şindî li navçeya Şiyê. Hêzên ewlehî li bajarê Reqayê bi dawî anîna rewşa awate ragihandin. Piştî cîbcîkirina çend operasyonê ewlehî li nav û dervayê wî bajarî. Hêzên rejîma Sûriyê riya di navbera Şehba û Helebê de dibirin û serdankirina di navbera herduyan de qedexe dikin.